Pir me rê kotî girtin milî Şehboyê de û vê bawebîna çêbûye vê miletê îşte gîlna vê hezandina çêbûye nav milet de îşte vê bawebîna çêbûye ji yanê xelk nikênê bikirê pir îşte yê fiqare jî heye yê zengîn jî heye yanê xelk nikênê pir bikirê der bikê îşte hev e. Yanê vê hezandina çêbû û vê bînayêna ketine vê tiştê ketin milet zêde bûye û tişt jî ser me baye. Milet pir ji Heleb tê cem e, em zêde zehmetê dibînin. Em dixwazin tişkê vê tişta erzan bibe, rêk li ser me vebe. Em dixwazin musaedat ji me re werin. Elo saetê milet bê, milet zêde fiqare bûye. Yanê piştî vê vê ewê vê zelzelê çêbûye, milet pir otî viderê. Zêde zehmê li cem me çêbûye. Em dixwazin vê tişta tişkê erzan bibe. Elo saetê milet bê. Xwe û vê mileto her kî dere ser rêk xwe dibîne. Zêde rêk li ser me qut kirine. Em dixwazin rêk vebin.